Temaşevanê me hûn her kes dizanin ku sala xwendinê ya sala 2025 2026an dest pê kiriye. Helbete divê em bizanibin ku bi hezaran zarok li nava kampan jî hene. Ev zarok bi çi awayî perwerdeya xwe dibînin, di nava rewş û zehmetiyên çawa re derbas dibin. Çimkî îro roj bi hezaran zarok ji cihwarê xwe koçber bûne li nava kampan dibînin. Ji wan jî kampên koçberên Serê Kaniyê. Bi hezaran zarok di nava zehmetiyan re derbas dibin. Rêveberiya kampên koçberên Serê Kaniyê dibêje ku hejmara xwendekaran îsal zêde bûye, beramberî wê hejmara dibistanan kêm e. Ji bo wê jî ji ber ku dibistan kêm in û ref nînin, sê saet perwerde ji bo zarokan tê dayîn. Rêveberiya dibistanan hêvî ji desteya perwerdê dike ku destê alîkariyê ji bo wan dirêj bike. Tevî viqa zehmetiyan jî lê zarok bi hêvî û geşbînî berê xwe didin nava dibistanên xwe bi hêviya ku rojekê vegerin ser axa xwe. Nûçegihanê me Mihemed Badilî bawayekî berfereh radigihîne. Ev xwendekarên koçberên kampên Serêkaniyê ne bi sirûda Ey Reqîb û hêviyên mezin derbasî nava refên xwe dibin. Tevî zor û zehmetiyan lê ew hîn jî bi geşbîn in ku wê rojeke vegera serê kaniyê hebe ji bo wan. Aneka meselen dibistan de aneka em vê deka em zêdeyî 30 talibî ne. Yanî meselen gelek xurfa dun heba em em tê ketan ji bo em bibin du şebe. Aneka hinek hevalê me dinê giş ferizîn sefê niha ê heşta giş ferizîne. Biz aneka ênek vir em sefê dehanê gelek tila gelek şagirt hene. Hîn hevalê me hîn hîn hene nehatine. Wê her yek meqadekê tê hebrûnê. Ka wilo dibe kes rîheta rîhetiya xwe jî yanî wilo nabîne. Zehmetiyên wê hewşa dibistanê ye. Ji ber ku dema ku baran tê dibistanê dê nîviyê ê nîviyê dibistanê dibe av. Nîviyê dibe av. Çûn û hatinê di gelek zehmetiya dibînin. Ez Mihemedê Serêkanî me. Tu bi Hemedê Serêkaniyê tê naskirin çima? Lena ez bi Serêkanî bi silehê kîmoyî hatime şewitandin. Îro tu li ku derê ye? Ez îro li li kampa Serêkaniyê me. Îro tu şagirtek? Erê şagirtek im li dibistanê. Çawa ye rewşa dibistanê çawa ye dibistan bi giştî nava kampan de çi zehmetî hene? Wala rewşa dibistanê ne xweş e. Xerab. Çima? Li kampa de yê lac in ê di xêma de yê wê çawa xweş be yanî. Yanî lazim ana talibek yanî lazim ciyê wî xweş be heta ku xwendina wî jî xweş be. Rêveberiya dibistanên herdu kampên Serêkaniyê Mihemed Haco derbarê rewşa xwendekar û dibistanan de ji kenala me re axivî. Na rastî jî zor û zehmetî her sal ku em dikişînin îsal heman tişt berdewam e ji bo kampan. Hejmara xwendekar me îsal zêdetir bûne li her du kampan. Pirsgirêka herî zêde em dikişînin kêmbûna refan e. Ref gelekî cem e kêm in, hejmara xwendekara zêde bûne. Haco eşkere kir ku ji ber nebûna dibistanan sîstema sê saet perwerde ji bo xwendekaran li nava dibistanên her du kampan de tê dayîn. Yanî ji bo seretayî em bi sê saetan xwendinê didin wan. Ê ji bo zarokek fêrî xwendinê nivîsandinê bi bi sê saet têrê nake. Em neçar in ku bikin sê saet ji bo zarokin piştî wê werin. Yanî her dibistanekî me li kampa Weşokanê bi taybet sê foj lê dewam dike. Li gorî amarên herî dawî yên ku Rêveberiya Dibistanan bi me re parve kiriye, Li kampa Waşûkanî sê dibistan hene û zêdetirî 3000 xwendekar dihewîne. Li kampa Serêkaniyê jî di sê dibistanan de bêtirî 3000 xwendekar têne bicîkirin. Li gorî hatiye diyarkirin, beramberî hejmara xwendekaran hejmara dibistanan pir kêm e. Daxwaza xwendekar û rêveberiya dibistanan jî ew e ku desteya perwerdê ji bo wan destê alîkariyê dirêj bike.